Gele gele xêr hatin kerem ket te xwedê me şermende neke kerem ker û nexwarê. Babeta me ya vê carê ziman û asîmîlasyon. Du mêvanê min hene. Aliyê rastê doçent doktor zimanlok Gul Xatûn xanim xêr hatin. Se ser û ser çav. Aliyê me yê çepê siyasetmedar Nizamedîn nêzîk bîn tu jî xêr hatin. Ser ser û ser çav. Ewlê xanim paşê ez werime ser te çanim. Elif xanim an destê xwişka min ji kerema xwe re bêje zarokên ku li bajêran e zimanê ji bîra dikin asîmîle dibin ji bo ku dûr in ji bo ku vê yekê em çareser bikin dîtina te çi bê kirin? Belê gelek spas. Piştî lêkolîneke dûr û dirêj ez gehiştime vê qenaetê ku însanoğlunu kurd nikare asîmîlasyonê li bajêran bisekinîne. Baş e ev te bo min digoyanê têza doktora te ser vê meselê ye. Yanî çi bê kirin te praktîk de çi kiriye ku çareserî çêbe? Heke tu îcaze bidî ez ê niha behs bikim. Ji xwe têza doktoraya min li ser vê meselê ye. Em gerek dest ji însanan berdin werin ser heywanan. Xwişka min gerek. Çi ji çi ev çi eleqa wan bi hev du heye yanî hûn sebra me re wilo hebkî şîk dikin yanî yanî çi têkiliya heywan û însana û zimana tev de heye yanî heywan li ku û însan li ku ya Allah Allah. Îcaze bide yanî xwişka min bê mane bê mane hewş hewşa tu dixwaze çawa yanî tu dibêje em dest ji însana berdin werin ser heywana. Yanî çawa çawa çawa? Ez dixwazim bêjim em dikarin heywanan bi kar bînin ji bo ku asîmîlasyonê bisekînin yanî zarokên kurd hîmî kurdî bikin. Çawa çawa yanî pekî Yanî tu dixwazî wisa bêje bê ji heywana tişkî wisa yanî heywanê ku bi xwe nizane bi ziman wê çawa mesela zimanê zaroka çareser bike. Ew bi xwe nikare biaxive. Ev têza tenî bêhêz ji ku derketiye xwe dişte razî yan jî ne razî. Tu nahêlî biaxive îcaze bide bila Wa me îcaze de. Dewam bike dewam bike çawa çawa yanî örnek nimûne yanî. Pir rehet e binêr birayê min. Heywan ne wek însanan e. Yanî dema hînî zimanekî bibin tu car wê zimanî ji bîr nakin. Û qet hînî zimanekî din jî nabin. Û wisa hûn ku dizan hûn jî dizanin yanî di gundan de pir kuçik, pisîk û tiştê wilo hene. Em dikarin wan pisîka, wan kuçika bînin bajêr, bînin metropolan û ji ber ku zarok ji wan hez dikin û dixwazin bi wan re biaxivin û dema weke mînak ez dibêjim dema zarokek ji kuçikekî re bêje otur ew zarok ew kuçik fêm nake ji ber ku li gundê kurdan mezin bûye. Û lê dema bêje rûnê Ew ê rûne û ji ber vê yekê zarok dixwazin bi heywanan re têkelî çêkin yê wisa hînî ziman bibin. Yanî mesela giş ev la dîsa la hewle wela we. Cewaba xwe bide tu ne ne. Yanî hela min bêjin te pisîk xist hundir. Tê xindir. Te bir bajê te xist hundir. Ew zarokê di wê derê de dê bavî wî ne li mal. Pisîk bi xiribişa xwe zarok dixewr jî bir. Ew di gotinêk fêr bûn jî vir. Çûn. Mesela wê çareser bû na tê kûçik çawa bînî hundir kûçik û pisîk hewlo li hev dixin. Arxedaş kûçik û pisîk li hev nakin dikişin dikişin zaroka jî ji xwe çêk bikin. A sisiya a sêyemîn tu hîç fikirî ku hinekî însan ji kûçika hez nakin kûçika Naxin hundirê xwe. Têl têl ku bihêli kûçik yanî gul xatim xatûn gul xatûn xatûn. Ji kerema xwe re rêza te hebe bikevne rêzê pirsa xwe yekek cewabê bide. Xwişka min hinde nimûnê dike yanî çawa çawa yanî êdî çi qazancê kûçik û sehene. Eger ev birayê min îzin bide ez niha bibêjim. Pir hêsan e li ber eywanê li ser balkonan Dikarin cihek ji heywanan re peyda bikin û wan li wir bi cî bikin. Belê. Û ev yek di warê ekonomî de jî tabî pir baş e. Çi eleqa xwe ye xwe me? Ez niha bibêjim ji ber ku dema em heywanan li gunda bînin bajêran û bifiroşin. Belê. Ev tişt dibe sedema ku kêm yanî bêkarî û her wa îşsizlik kêm bibe. Baş e xanim ew ew ekonomî û bêkarî pir baş ke serê me baş e. Êdî kîjan heywan a? Bikirin bînin firin boşî êdî êdî kîjan heywan e. Hin heywanên din jî hene lê yanî hinekî hov in, hinekî vehşî ne. Kuro baba xwe qurbana te me heyra qurban yanî te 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 çi çîk anî li serê me yanî ew zarokê me nî ku du gotinê bi kurdî jî zanin hûn bikin vin wan jî ji bîra bikin ji tirsarê yanî Armanca we ew hûn dijminê me ne bavê me. Ka bihêle. Wilo nekin Xwedê Ka bihêle bila bax. Bila nimûne xwişka min kîjan heywan kîjan heywan. Jûjî. Jûjî bê bê çawa ye çawa. Deqeyek ji kerema xwe re jûjî hem kedîkirina wê pir rehet e, pir hêsan e. Û her wiha dema zimanekî hîn dibe qet wê zimanê ji bîr nake. Belê. Û dema rastî êrîşên asîmîlasyonê tê bi qelen û stîrên xwe stiriyên xwe xwe diparêze. Xwişka min gelkî hêja yan jî ne hêja hûn dizanin. Yani yani bibûre hevalê hêja mero hûn li textikê mero tev hevrek bihêle em biaxivin. Yani jûjî wextê gitin bê pix ji xwe dibê şer serê xwe bi xwe dixe hundirê qalkê xwe xwe veçêre ew tirsoneke ji ji mêşkê jî ditirse. Ama tu bê tirt xwe vedişêrê. A çîkê ya hewlo din di mero radibin di zaroka rabin pişt mişta wan destê wan gişî birîn bikin û xwînmînê jê bînin. Eleqa jûjî û ziman çi bi hevdu heye ev têzê tenê fişe niza tu wan ji ku derê derdixê. Ji kerema xwe re rêz û hurmeta xwe bike yek dî. Bi rastî jî fişe. Lê min ev yek ceribandiye. Min di hêza xwe de bibûre di têza xwe ya doktorê de. Hege te têza xwe de ne hege te têza xwe ceribandibe çima te nesekinandiye Gul Xatûn xanim. Min di têza xwe de ev yek îsbat kiriye. Ji ber ku em bikaribin pêşiya asîmîlasyonê bisekinin em gerek Em gerek ama din te çima nesekinandî madem wilo te te bisekinandî. Ma tu dihêlî ma tu dihêlî ez biaxivim ma tu dihêlî ez behsa têza xwe bikim yê wekû te nahêlin em behs bikin ya. Çima ê wekû min nahêlin ez behs la hewla ni bavê min sûcê te yê gitî ê wilo tîne dike berel serê me û tu dike zimanzan û nizam çi zimanokolog û nizam çi zarokê kurda man yanî bi vî aqlî û ji bonî ku Ya em ji nizam çi pisîka fêr bibin û nizam çi fêr bibin dikin mero carek din tiştê wisa neyên cem û ez nayêm bername te û xelas.